Ji bo pirtûka ku bi navê navê erebî El Ghasa Senat Fecren bi kurdî jî 1000 êşên ku hatine jiyankirin hêviyekî yan jî şefeqekî ronahiyekî da avakirinê. Evînan serî de ez wekû hevalekî ku di nava şerê Kobanê de mam rastî jî min xwest ku wekû diyariyekî ji bo hemû şehîdên xeta azadiyê û ji bo qehremanên sax ê ku şehîd neketine û zindî ne lê bi qehremantî di nava wî şerî de rol lîstin çi gelê Kobanê be û çi jî hevalên ku ji derveyî Kobanê wekû seferberiyekî mezin hatin di tevlî şerê Kobanê bûn û berxwedaniya Kobanê de xwedan morekî mezin bûn yani mora xwe li berxwedana Kobanê xistin ji bo wêna min xwest ku wekû çawa wekû bîranînekî hem bîranînekî min ji bo ku wek ji dîrokê re bimîne û nefs el wext jî bîranînê hemû hevalên ku me bi wan re jiyan kir êş û kêfxweşiya ku êşa ku di wî şerê de me da jiyan kirinê û kêfxweşiya serkeftina Kobanê ku ne tenê ji bo me ji bo hemû gelê Kurd bi rastî jî serkeftinekî mezin bû di dîroka Kurdayê ku tim serberjêr çûye êdî serberjor de gav avêtinekî bi şerê Kobanê de dest pê kir. Min xwest ku di rêkê vê kitabê re ez bikaribim sûretekî pirî besît be jî ez ji berxwedana Kobanê bikaribim ji cîhanê re û ji gelê Kobanê re rabigihînim.